Rewşê û ne cibicikirina rêkeftina di hêwa de ez ê digel berêz Jiyan Umer endamê Parlemana Elmanyayê û vekolerê siyasî ku dê ji Berlînê payeke rasta xwe digel me de bû ez ê behs kim. Berêz Jiyan gelek spas ku hûn digel me de ne. Bi dîtina we bi taybetî jî egerê sereke yan jî berbestê sereke çi ye heta nû ke ev rêkeftina giring nehatiye cêbicêkirin? Hevdû jî tometbar dikin. Silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevanê hêja. Bi rastî sedema sereke ew e ku bawerî navbera her du aliya de nîne û di nerîna min de hikûmeta Şamê a demkî a Ehmed Şera ew ê ne ti gav neavêtin aliyê Rêveberiya Xweser yan jî Hesedê yanî negotin ka em ê çawa karibine Wê rêveberiyê bikine parçek ji rêveberiya sereke ya Sûriye. Gelek cara rêveberiya xweser got ku em dixwazin di gelek mijarê nakokî tê de kêm in, em bi wa dest pê bikin weke xizmet wezarî ji milet re li ser dibistana biaxivin ji ser va mijarê ê ku tê de nakokî kêm e lê rejîma Şamê dixwazê ku sîstemeke navendî ava ke, naxwaze ser nenavendiyê federalizmê biaxivê û ev jî yanî tişteke sereke ye Kurd dixwazin, dibêjin heger em bixwazin Sûriya nû bibe demokratîk divê sîstemeke nenavendî ava bê. Hetanî ku bawerî navbera we de ava bê dikarine gavna dî pêşiya bavêjine hevdu. Yanî ew rêkeftina dehê Azarê di nerîna min de şaşîtiya wê a mezin ew bû ku tê de nenivîsandibûn, imza nekiribûn her wê çi gav werine avêtin Di kîjan demê de bes rêkeftinekê imza bikin 8 nuqta bixine tê de ne bes e weke em dibînin. Baş e, çi tişteke we dikit ew bêbaweriyê hebit nêvbera wana de? Yanê nebawerî çi tişteke nebawerî dirust kirî? Ew nebawerî ji ber ku em dizanin bingeha vê rejîma nû a li Şamê bingeheke îslamist e. Berê yanî gelek ji wana di nav DAIŞ'ê de bûn, gelek ji wana nav El Qaîda de bûn. Yanî şerê hem şerê herêmê Kurda kiribûne. Kesên îro di wir de bûne fermendar kuştin tên tawanbarkirin bi kuştina çalakvan û siyasetmedarê Kurd weke Hevrîn Osê yek ji wa ye mesel nemûne. Ji ber wilo bawerî nîne ji ber ku ev her du alî şerê hev dikirin. Yanî Hesedê û ev ev komê çekdar ê tunderew ê ku ketine di nav rejîma Şamê de dijminê hev bûn. Divê ku were paqijkirin ev rejîma nû. Ev rejîma nû divê bêje em bi demokrasiyê re ne. Ne maqûl ev salek derbas bûye gotina demokrasî nayê ser zimanê ne Serokkomarê Sûriyeyê ê demkî Ehmed Şera û ne rejîma wî. Tiştek dê bibite eger bawerî dirust bit. Heta eger li ser wê aydolojiya nûke jî yanî hem aliyê Kurdî hem jî aliyê Şamê birêve dibin. Mesela mebesta min HSD û Rêveberiya Xweser hem jî hikûmeta Şamê ye. Ser bitin. Deng çû hinekî. Tiştek dê bibite harîkar bawerî dirust bibit di vî demî de di nêvbera her du aliya de. Bawerî wê hebe di navbera we de wextê ku rejîma demkî a li Şamê xwe ji bin hêza Tirkiye derxê. Em dizanin Tirkiye armanca newê li Sûriye hene û dixwaze ku wa armanca bibe serî. Ji ber wilo gereke berjewendiyê miletê Sûrî û pêkhatiyê Sûrî bibine sereke û di wê bawerê de me heker ev hat pêkanî kirin wê karibê hevpeyvîneke baş çêbê lê dem ji ware divê bi sala ji ware divê ne heta taliya îsal. Ser babetê navendî û nenavendiyê jî yanê gelek jêkdûr in ev daxwaziya herduka. Dîtina we ez vê carê weke vekoler bêjim ji aliyê siyasî ve. Hîç heleka navincî ya wesetheyet nêvbera herdu aliya de li ser biçin weke rêkek bo paşeroja Sûriyê, nêvbera navendiyê û nenavendiyê de. Di nerîna min de niha Sûriye parçekiriye, ev çend sal e parçekiriye, nenavendî yanî diçê serî. Gereke ev rêveberiya bi vî rengî berdewam bibe û heger bawerî ava kirin navbera hevdu de dikarine xwe nêzîkê hev bikin, yekbûn çêbibe. Lê Sûrî divê di pêşeroja Sûrî timametî sîstemeke nenavendî be. Nenavendî be wê em ê vegerine rejîma Esed yek ji problemê wê na ew bû ku bi rengekî navendî dihate pêkanî û miletê ê derdorê Sûriyê weke Kurd nav wa de bê maf bûn. Ji ber wilo ev nema tê qebûlkirin. Divê qebûl bikine bi rengekî nû Sûriya pêşeroj de. Serbarî bi taybetî jî kuştina serbazên Emerîkî du rojên derbasbûyî de lê dîsa jî piştgiriyeke pês ya Emerîkî bo Ehmed Şer'î û îdareya nûke ya Sûriyê heye. Heta çi rade metirsî dê li ser Kurda hebin. Eva ku hikûmeta Şamê bixwaze êdî paşerojê Sûriya ser birêve biçit. Kurd pêtiviye çi bikin? Kurd dibêjim dane xuyakirin ku ew şirîk ne, bawerî tê biwakirin. Ev 10 sal e bi Amerîkî re şer dikin. Rojekî yekî Amerîkî nehate kuştin. Cara yekem derdikevina Amerîkî bi hinek hêzê ewlekarî ê rejîma Şamê re cih de sê hatine kuştin ji wan e. Ev didê xuyakirin weke min destpêkê gotî gelek kes hene şer dikin, çekdar in hene, çete ne bi hêzê terorê re kar dikirin niha ketine di nav rejîma Şamê de. Ji ber wilo Amerîka jî piştî vê kuştina va sê Amerîkiya li xwe vegereha û dibêjê gereke em şerê DAIŞ'ê bikine bêhtir li Sûriye û Kurd ew in ê şirîkê ê ku ev 10 sal e şerê DAIŞ'ê dikin û dikarine bidine Yanî nûke xuyakirin ji eve wan e karteka binpêkirin. pêz e destê Kurdan de, bi taybetî jî Belê. Hesedê mebesta me. Belê, 100%. Bes çawa bi kar bînin? Divê ku Kurd karê warê dîplomasî kar bikin. Ez dibînim hinekî Kurd qels in ji aliyê dîplomasî ve. Em dizanin niha Amerîka û Ewropa siyaseta wan hinekî cuda dibêje hev ji ber Trump bêhtir dixwaze berjewendiyê Amerîka bixê sereke de. Lê Kurd bêhtir xwe bi Amerîka tenê ve girê didin û li wir jî ne gelekî karê wan a serkeftî. Ji ber lo ez hêvî dikim ku Kurd, Partiyê Kurdî, Rêveberiya Kurdî bêhtir danûstandina bi gelek dewletê Ewropî re jî bikin ê gon ew ê jî wê dengê wan a bilind bê çareserkirina Sûriyê de lê divê li Amerîka jî kar bikin. Em wek baştirîn nimûne bibînîn. Hîn endamên Parlemanê Elmanyayê ne. Heta çi rade aliyên Kurdî peywendî bi we ve kiriye ji aliyê diplomasî ve, ji aliyê siyasî ve. Hîn harîkar bin gel aliyê Kurdî yê li Sûriyê ji welatên Ewropayê ve ku dengiyekê kom ve bikin. Aliyê Kurdî nehête paş guh avêtin. Mixabin yanî heta niha ti kes ji wana pêwendîk bi Parlemanê Ewropî re yan Parlemanê Berlînê yan ê Elmanya re nekiriye. Ez bi xwe min peywendî bi hineka ji wana re kirin lê ew bi xwe weke partî, weke siyasetmedar nehatine û ne qaxez pêşkêş kirine ev daxwazê me ne. Berê wextê ku guftûgo hebûn li Cinêfê wextê rejîma Esed hê neketibû Kurd bêhtir çalak bûn lê piştî rejîm ketiye ez dibînim mixabin karê wana ê diplomasî ê li Ewropa ê ji derve qels bûye. Lê em weke parlamenterine Kurd bingeha me ji Kurdistana Sûriye ye em hewl didin pirsgirêka Kurdî herdem bênine parleman. Îro jî ez niha li parlemanê Berlînê rûniştî me di lejna daxiliyê de me li ser guftûgo kire. Min got gerek e Ewropa roleke bêhtir mezin bileyze ji bo ku demokrasî li wir çêbe, mafê Kurda bin pêk neçê. Gelek pêkhatiyê li Sûriye komkujinê mezin hatine li ser wana kirin. Em tiştê li ser xwe dikin lê ez hêvî dikim ku partiyê siyasî jî werin û arîkariyê bixwazin ji ber ku Ewropa wê karibê bêhtir arîkariyê bide di texmîna min de di vê dema pêş de. Ji ber ku ew jî dixwazin stabîlîtêt li Sûriyê çêbe, ew dixwazin aramî Sûrî çêbe ji bo ku gelek penaber newin. Yanî berjewendiya Ewropiya ew e ku aramî li Sûrî çêbê ku ne kuştin bisekinê sistêmek ava bibê. Gelek spas berêz Jiyan Umer, endamê Parlemanê Almanyayê û vekolerê siyasî hîn ji Berlînê di gel me de bûn. Spas bû we.